Hedar Xan roj baş gelek spas ji bo demê te. Roj baştir bo jî. Belê ez zanim me dît tu li vekirina gora ew ya Nugre Selman li parêzgeha Simawa amade bûyî û dîmene gelek nexweş bû ji bo te çûka min zanin kes û karê te bi xwe enfal kirîne. We çi zanyarî li ser wê wê gorê hene? Belê destpêkê bi navê Xwedê mezin û dilovan spasiya vê mêvandariya berêzê Tungu dikem. Wekî cenabê te amaje pê kirî li 23 heftê ev sale em amade bîn li vekirina merasîma yekem gorê komelê ku vê yê mentiqa Germiyan rast pêştir çend gorekê dîke jî yê tînayne ve bes ev êkem gore tenê ew afret û zarok tê de bihêne vedîtin. Ew bî em wekû lêjna şehîdana Perlemana Iraqê û hem wekû nûnerê kes û karê enfalkirî hatîne destnîşankirin li layen serokatiya perlemanê û amadeya vê vê merasîma mezin hat amade bîn û ewa me bi çavê xwe dîtî ez bêjim gelek li sosyal medya hate behskirin ew gor Wê nawçeyê sê gor hatine vedîtin. Çar bîne di xwe de, êk ji wan yê betal e, diyar e çar çêkirîne wan were hecmê wan gelek zêde ye, êk ji betalî maye. Sê gor kes û karên tê de hene. Li wan sêya tenê êk carê hatiye helvedan. Ew ê hatiye helvedan jî hemî zarok û jin in û hemî jî kurd in. Gelek layenê ragihandina peywendî bi me kiriye ku ev e yê layenê Kuwêtî ne yan jî yê ne yê Kurdan e. Me bi xwe ew bi çavê xwe dîtin ku ew Kurd in û belgê ti hindê gelek dibêjin yê devera Germiyan in yan Barzan in yan Badînan in. Ez wekû kî ji Enfaleka Barzanî ez wê dilniya me ku ew ne Barzanî ne. Çun Barzanî tinê zelamê tu zelamê nêrîne hatîne cînosayd kirin û yê germiyan in çun cilêt zistaneyê di ber dabî û prosa enfalê li sala 1988 wextê dest pê kirî li heyva du ve dest hate dest pê kirin û li kutayî hat bi heyva nehe li germiyan ve dest pê kir ku zistan û bihare bî li badînan dest pê kir ku havîne û dest pê ka heyva payîzî bî evane cilê zistaneyê di berdayê her çend hişta belgêt fermî wekî nasname ne geznane ev derneketîne belê li cil û bergê to me bi dilniya bîn ku ev e germiyanî ne. Min viya wê pisyarê bikem ka hûn we çawa yanî nasnama wan kesê di gorê de ji bilî ku bi şêwekî giştî hûn pêşbînî hindê dikin yan hûn wesatê dikin ku yê di germiyan in lê bo nasnama wan yan naskirina wan xudanê tirma çi zanyarî we hebûn we çi bi dest ket bo nimûne nasname yan tiştekî taybet ku navê wan li ser diyar bin. Belê heta nûke wextê ku em çûyî bi xwe 15 heve evan tîmê dest bi karê xwe kir bî belê 23 mehê wekî dibêjin bo ray giştî ragihand û em çûne ku kes û karekî me behs kirî me bi çavê xwe ew tişt dîtin hêj tanê diyar nîne çûn yanî li ber e ku roja şembî sibeyî Ew rûfatê pîrozê wana bêne veguhastin bo Tib Edlî li Bexda. Di nav wan de îca dê dest pê kin cûlûbergê wan hêdî hêdî wek karê pisporiyê ev îxtîsasiyê xwe dibên karê muxtesê vekirina gorê bi kolmala me bi çavê xwe ew wekê dîke jî me bo nebî em destkariya cilûberkê we bikin da ku edillet cînaî nehêne veşardin. Lewma ta nûke diyar nîne ka ev kîne bes wekî pêzanîn berêber û yan berpirsê serekiyê gorê bi komel çun min wekû sultarê qabiya xwe pirsyar pê kirin gotê hindek ji wan nasnameyê diyar in û vê êkê dilniya be setedar ku eve xelkê germiyan in û tiştekê dîke jî me birayekî berêsî hey Teymûr ku xwe xudanê enfal kiriye û take rizgarbûyê van gora ye ku daniştûyê Neteweyê Girtwekan e vê gavê berî du rojayê hatiye ve û bi niyaza ev rû serdana sema we biketin û ew bi xwe yanî rast e zarok bûye belê nizîkî zêdetir li du salan malekê li sema we ew kurekî bi xudan kirî çend careka serdana wê rê kirî û belgeyê jî heye ku ew wi jî yanî şarezayî li gorê heye ku ew yê kesûkarê tune. Yan li bîrayî bêtin ku ew cihê li wêrê ew xelka di wê gora ku ma da kuştîn ew wî cihî nas biketin. Hedar Xan min dixwast ez pirsyar bikim ji kes û karê xwe bo nimûne babê te bi xwe jî enfal kiriye. Te çi ji wî, te çi salox ji wî bihîstîne, te tiştek jê zaniye? Belê. Me bi xwe wekû Barzanî heta vê gavê du wecbe gorêt me yêt hînayne ve yek ji wana 91 bîn û ya we cara êkê jî 500 û tiştek li Rofatê pîrozêt me bîn heme jî wekî me behs kirî yêt Barzaniya tinê nêrî nebîne me hêk êk ji wan nefehsê DNA û ti tiştekê we bo me nehate kirin çun em xwe wekû kes û karêt enfal kiriye ez bi xwe kî ji enfalekim û ez parêzerî ji bîme li dadga bala tawanêt Iraqî wextê Dadgehkirina Saddam û dar û destê wê li Bexda. Em dibînîn hestê hestekî we wesayê hey biçûkêt enfalkiriya. Hîç ciyawaziyekê beyna enfalkiriyê Barzanî û Badînî û Helebçeyî û Germiyanî em nakeyn. Yan heta zerermend bûyê destê rijêmê di ezbirayêt me yê şîe jî ew jî yê zerermend bûyîne Ducêlê yê xelkê Ehware Întîfaza Şe'baniyê ye. Ew jî wek yek in. Lewma me bi xwe wekû Barzanî û Germiyanî jî çend wecbeyekî hînayne ve. Kesek heta nûkê kesekî ji me nezaniye ku kîj bavê wî ye yan kîj kesûkarê wî ye. Belê. Xanim Hedar Zubêr Barzanî, endama Parlemanê Iraqê û cêgira Serok Licna Şehîdan di Parlemanê Iraqê de, em gelek gelek spasiya te dikeyn. Spas bo we jî.